Îro dixwazim ji we re behsa meseleyeke din bikim. Ez ê behsa Zergê bikim. Zergê kî ye, çi kiriye, tenê xelkê Kobanê nas dike, dizane. Hûn nizanin. Navê wê Zergê Teyfûr e, yekem perestara jin li Kobanê ye, yanî mumerrîde ye. Kesek nemaye ku wê ew derzî nekiribin, yanî kesek ji destê wê xelas nebûye. Ew dibêje dema ku wê dest bi kar kir kesek tune bû wî karî bike. Lê niha hejmara keç û jin û xortên Kurd di nava sektora tenduristiyê de gelekî zêde bûye û beşên nû jî li nexweşxaneyan hatine vekirin. Vîvyan Fettah li Kobanê ye, di vê vîteyê de balê dikişîne ser rewşa tenduristiyê li wî bajarî. Kerta tenduristiyê li tevaya welatên cîhanê yek ji kertên herî girîng û hestiyar in. Li bajarê Kobanê jî tevî pêşketina ku di vî warî de rû daye, lê pêwistiyeke lezgîn bi alavên nû heye. Ev xanim yekem perestiyar û yekem jin e ku li bajarê Kobanê û derdora wê di warê tenduristiyê de kar kir. Zerge Terîfe behsa zor û zehmetiyên dema derbasbûyî dike û dibêje niha rewş baştir bûye. Di siha de ji heştê de heyanî teqrîben nodî yanî ez jin tenî xwe bûm li vir. Tenî xwe ez di siha de bûm. Jinê me naketin kes na di wezîfê de siha de tune bes niha jinê me bi hezaran hene di siha de û di wezîfan de û di ewan de pir niha xweş e. Û berê mesela mistewsefek bû qismekî tenê tixtorek dihat milet mîanet dikir. Niha eqsam gîl cem e çêbûne. Mistewsefê me qism îyedê nîsaîyê hê, îyedet etfal hê, îsaf meftûh e 24 saetan, îyedet daxilîyê hê, seydelî, qism lişmaniye, qism sil yanî pir tetewur çêbû. Piştî êrîşa DAIŞ'ê 60% ê karmend û pizîşkên Kobanê koçber bûne. Vê yekê jî bi awayekî rasterast bandor li rewşa saxlemiyê kiriye. Vî diktorî jî tenê di operasyona bajarê Munbicê de 1500 neştergerî ji serbazan re encam daye. Ew kesên teknoqrat û karmendên tenduristiyê 60% koçber bibin. Bandorekî gelekî nîgatîv heye. Her tixtorek û her bizîşkekî ku ji vir koçber bî şûna wî vala ye. Kes karê wî nikare bike. Sînorên pêşketinê û xwebexşiyê di warê tenduristiyê de tune ne. Lê tiştên mînîmum hene dibê hebin. A Kobanî hewceyî bi gelek înstrumentên di warê tenduristî de li weke kompîyoter tomograf, magnît, rezonans wek ku dibên renîl mugnatîsî. Li Kobanê çar nexweşxane hene ku sê ji wan ser bi rêveberiya xweser in û yek taybet e. Her wiha heft bingehên saxlemiyê hene ku sê ji wan di nava bajêr de ne û çarê din jî li derdora bajarê Kobanê ne. Her çende heya radeyekê xwesta deverê dadigirin lê pêwistiya wan bi alavên pêşketî heye. Li vî bajarî 500,000 kes dijîn ku di rewşa nexweşiyê de jî her li vir têne çareserkirin. Lê car caran û ji ber nebûna alavên pêwîst yên pêşketî neçar dibin serdana Helebê bikin. Beşek ji welatiyan jî dibêjin ew daxwazkiriyên hikûmeta Sûriyê ne lewma nikarin hatûçûna Helebê bikin. Desteya Tenduristiyê ya ser Birêveberiya Xweser jî dibêje ew hewl dide wan alavan di pêşerojeke nêzîk de dabîn bike. Vîvyen Fettah, Rûdaw, Kobanê.